Aşikî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Keyhusrevîn, Dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bîner û temaşevanên hêja ji Peyv TV êvar baş. Wekû malbata Hesko, wekû malbata Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya, îşev em xelekek taybet, xelekek mişt xemgînî li ser koça dawî a helbestvana hêja Mizgîn Hesko ku îro 40 rojê wên derbas dibin. Bi rastî dema ku mirov behsa mirinê dike, dibe ku mirin ji hev cida bê. Kesatiyek heye temenê xwe derbas dike, temen mezin e. Koça dawî dike wisa cêr tê gotin, Temenê xwe derbas kir, Xwedê jê razî bê, dilovaniya Xwedê lê bê. Lê dema kesatiyek temen biçûk bê, xwedan ked bê, xwedan berhem bê, jiyan hez bê, ku koça dawî dike bi rastî ziyanekî gewra û mezin hem digihînê pirtûkxaneyê, hem digihînê wêje û edebiyatê, hem digihînê malbata xwe. Nimûne, helbestvana me Mizgîn Hesko ku li yekê meha deha 2025 li Elmanyayê koça dawî kir û li Rojavayê Kurdistanê li gundê Digurê bi axê hata parastin. Mizgîn Hesko kesatiyek bi nav û deng bû, helbestvaneke Kurdistanî bû ku baş dizanîbû helbesta xwe, baş dizanîbû helbesta xwe bihûne, baş dizanîbû hevokên xwe yî helbestî bihûne ku li sala 1973 yan li gundê Şelûmiyê girêdayî bajarê Tirbêsiyê ve bi dayik dibe û li wir xwendina xwe û zaroktiya xwe derbas dike. Piştre di salên notiyan de Qamişlo û Tirbespiyê û Rojavayê Kurdistanê li Şûndhêlê û dibe penaber li Elmanyayê. Mizgîn Hesko tê Elmanyayê lê zimanê xwe û peyvên Kurdî û zimanê Kurdî bi xwe tînê û helbestê dihûnê. Erê Mizgîn koça dawî kir lê 40 şûna xwe hêla. Mizgîn hevjînê hevjînekî dilsoz û çar zarokên sê zarokên mîna kulîlkên buharê li şûn hiştin. Mizgîn 14 pirtûk ku bi zimanê Kurdî hûnandibûn. 14 pirtûkên helbestî li şûn xwe hêlan. Tê wê wateyê ku Mizgîn. Li jiyanê ye çimkî hestên wê, helbestên wê îro tên xwendin. Bila serê we teva sax bê, serê malbata wê, serê hevalên wê, serê endamên Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd sax bê. Xwedayê gewra û mezin wê bi dilovaniya xwe şa bike. Xeleka me îşev taybet e ku wê malbata wê, heval û hogirên wê, bîranînên wê, hestên wê, hezkirina wê, jiyana wê bênin ziman. Yekser ez diçim li cem Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya, Abdulbaqî Huseynî. Mamosta Abdulbaqî êvar baş. Êvar baş. Serê we sax bê. Xwedê, Xwedayê mezin, Xwedayê gewra wê bi dilovaniya xwe şa bikê. Wey tu sax rehma Xwedê li Mizgîn Hesko be. Bi rastî hevalek me yî gelkî hêja bû û cihê xwe girtibû di warê tore û çanda kurdî de. Em sersaxiyê bêguman ji malbata wê re dixwazin û her wekî di jî hin kes ji malbata wê îro yê beşdarî vê xelekê bibin wê ew jî hest û mistê xwe bînin ziman. Bi rastî em çendî derbarî Mizgîn Hesko biaxivin em heqê wê nadênê, mafê wê nadênê. Lê belê hin bîranînên min taybet li gel wê hene wek hevalek me di Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriya. Gelek tiştên baş me bi hevdûr kar kir ji bo tore û çanda Kurdî û zimanê Kurdî. Cara yekemîn min Mizgîn Hesko dît sala 2005 bû li bajarê Bielefeld. Wê demê çalakiyek me hebû, em wek grûpekê me xwe dabû hev bi navê Hevgirtina Rewşenbîrên Kurdên Rojava li dervî welat. Ew çalakî çalakiyek toreyî bû, helbest û bexşan dihat xwendin, ew jî hazir bû. Ez çûm berî wê min wê çopand riya helbestên wê. Min xwe pê da nasîn, min jê re got divê tu jî bibe endamê vê grûpa me. Got ez bivêm nevêm ez yek ji we min, bêguman. Ji ber ku hûn ser mesela tore û çanda kurdî hûn xebatê dikin, ez bêguman ez ê li gel we min. Ji wê demê bi rastî ew têkilî berdewam bû heta ku me navê hevbenda xwe ya nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriya sala 2011 me ragihand. Di wê demê de bû endam yekser bû endam li cem me û tiştekî karekî baş bi me hat kirin di wê demê de. Wekî dî sala 2016 dema me navê xwe ji guhert wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ji hevbendê me kir yekîtî. Dîsa wê pîrozbahiya me kir li gel ku hazir nebûbû lê pîrozba me kir û bi rengekî tund xwest ku bibe alîkar bi vê yekîtiyê de. Sala 2019 me min û wê û kek Can Kurd me semînarek li bajarê Êsinê li dar xist. Bi rastî jî helbestê xwe dema xwendin yanî bi rengekî wilo zindî em bêjin cemawerek baş jî hazir bûbû gelek xelk pê hest bûn ku ev helbestvanek bi pêşerojê wê tiştekî baş bo helbesta kurdî ya nûjen li toreya kurdî de wê zêde bike. Dgîn di gelek ciyên berpirsiyê re di Yekîtiya me ya Giştî de cihê xwe girt. Di pênûsa nû yek ji endamên birêvebir bû di vê rojnama me de ya pênûsa nû û ji ber ku qelema wê û zimanê wê gelekî bilind bû bi rastî jî gelek cara pêşgotina pênûsa nû ya bê Kurdî wê dinivîsand. Gelek cara min û wê danûstendin dikir ser mesela ziman, ser mesela naverokê. Gelek hizrên wê yî pêşketî hebûn ji bo civaka Kurdî, ji bo tevgera siyasî ya Kurdî. Helwestên wê hebûn, bi rastî helwestên baş bûn, tund bûn derbarî karê ku li tevgera siyasî Kurdî dihat kirin. Ji bilî wilo jî mesela Peyv TV gelek cara piraniyê hege em bêjin ew programên an jî bernameyên yê tore û çanda Kurdî amade dibû. Her wekî dî jî ji min xwest ku ew bi xwe tenê bi tena xwe ka çend xelekan li ser Peyv TV pêşkêş bike, taybetî li ser cejnên xelkê me yê Êzîdî. Û bi rastî jî tiştekî gelekî bala xelkê kişand wek bêjer wek kesek rewşenbîr karîbû babetekê lêkolînekê bike li ser ev tiştên me yî toreyî û kulturî. Bavê manî pirseke piçûçik bikim bibûra. Mizgîn Hesko xwedan pênûsek zêrîn bû wek niha di axaftinê te de hat diyarkirin baş çalakvan bû di Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd de. Gelo Yekîtiya Giştî di jiyana wê de wek xelat, wek rêzgirtin, wek spasî derbarî Mizgîn Hesko de tiştek wisa hebû? Bêguman ez ê karim bînim ziman bilez lê belê hevala me Narîn Umer ew ji ber ku berpirsa xelata bû wê kar baştir li ser vê meseleyê raweste. Ez gumanim du xelat ji aliyê me ve ji aliyê Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd gihanê yek jê xelatek di mehrejana helbestê piranî jî bi rastî jî mehrecanê helbestên Kurdî yê ku çêdibûn li bajarê Êsinê herdem ew hazir bû herdem jî helbestê xwe dixwendin xelatek gihayê bi navê mehrecanê ew xelat jî gelek cara bi navê Seydayê Cegerxwîn dihat nasîn. Wekî dî jî çi ji hevalê xwe bêjim xelatek ya Seydayê Tîrê jî gihayê ew jî karibe hevala me Narîn baştir li ser reweste û tişta bêje. Lê belê ez ser nerînên xwe derbarî wê ku mirovek gelek cara bi helwesta xwe ya siyasî jî di gelek çalakiyên û mehrecanên an jî kongerên yê siyasî amade dibû. Tê bîra min sala 2022 li Stockholmê ez û wê xwişka wê Maya em di kongerekê de em hazir bibûn ya diya Kurd ya diaspora Kurd di wir de helbesta xwend bala hemî xelkê kişand ya bi navê ez xwe naçimînim li vir me xistiye stodyo de ana piştî demekê em ê wê jî daxin bela xelk lê guhdar bikin bala hemî kesê di kongerê de kişand ku bi rastî jî mirovekî xwedî netew bû hej gelê xwe dikir dixwest ku hertim Kurd wek çiya bin neherifin di wê helbesta xwe de wiha gotibû. Çendî bi rastî em bêjin derbarê hevala me Mizgîn yanî tiştek gelekî balkêş îro ez û xanima xwe li mal jî em diaxivîn me got xesaretek bû got vî temenê xwe yê biçûk jiyana xwe ji dest da û canê xwe spart banê gerdûn lê mixabin yanî heger bimana yanî wê gelek berhemên baş wê dîsa pêşkêş bikirina di gel û te jî anî ziman 14 berhemê wê hebûn yanî kari bi giyana zêdî 25 berhema jî û wê dewlemend bikirina pertûxaneya kurdî û zimanê kurdî ji ber li ser ziman jî de di kar dikir micûl dibû Her wekî dî jî peyvên wê taybet hebûn eger dibi got peyvên yê herêma wê bûn lê lê em wek xelkên dî ne ji wê herêmê me nidizanîbû ew peyv jî henin. Li ser peyva gelekî kar dikir û zimanê wê gelekî bilind bû ji ber vî hawî şûna xwe girt di meydana tora û çanda kurdî de. Bi rastî ez ê derfetê bidim hevalên dîtir ku ew jî. Bavê bavê manî zê pirsekî dî biçûçik bi wekî hûn Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd di siberojê de di mirina Mizgîn de ku Mizgîn koça dawî kir dilovaniya Xwedê jê re bê ew wek Yekîtiya Giştî ti hewldan hene ku di siberojê de ti dezgeh ti ofîs bi navê Mizgîn vebe. Bêguman em wek mekteb tenfîzî di vê yekîtiyê de em gelek kar dikin ku pêşerojê karibin çalakiyên bi taybet bi navê Mizgîn Heskom bên lidarxistin. Eger xelatek demî be em karin wê jî bi nav bikin. Ji ber Mizgîn bi rastî jî yek çendî bideyê ew keda wê yanî keda wê nayê jibîrkirin û heqê wê jî nayê dan, mafê wê nayê dan. Bêguman ev hizir li cem me heye wek Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd û ana nêzîk jî wê kongerê me li dar keve em karin wê kongerê bi navê wê jî ragihînin piştî gunerîn hevalên dîtir. Gelek spas bo helwesta we, gelek spas bo axaftina we mamosta Abdulbaqî. Em berê xwe niha didin Qamişlo ne wisa ye? Em berê xwe didin Qamişlo ku pismamê helbestvana hêja, helbestvana Xwedê jê razî Mizgîn Hesko, Azad Hesko. Êvar baş mamosta. Êvar baş. Mamosta Azad îro çi rojiya helbestvana nemir Mizgîn Hesko çi roj ser koçkirina wê re derbas bû. Pirsa min ev e gelo rê û rismên çi rojiyê li Digirê bi taybet li Digirê çawa bûn îro? Silav û rêz ji bo te û ji bo her kesekî ku ana min dibîne û li min guhdar dike. Di destpêkê de bere serê we sax bê wek bavê manî gelek tişt anîn ziman li ser mizgîn ez ê kurtahî li ser we dirêj nakim. Ez dibêjim wextê ku em sersaxiyê ji hev re bixwazin ke malbat em dibînin hûn malbata wê Yekîtiya Nivîskarên Kurd hûn malbata mizgîn bûn em pê dihsin ke em insan in yanî em hinekî yanî em dûr ji mizgîn re têne dîtin wextê ku em dengê we dikin. Û ji bo meselê çilrojiya wê nakê jî sibay saet çara bi jimara katejmara Qamişlo em ê li Digirê li ser meselê mizgîn em ê li wê dê le bicivin dawe jî mişiyandiye ji tevahî yekîtî û rêxistinên Kurd bê cudahî min dawe ji wan re şiyandiye û camêran jî Yekîtiya Nivîskarên Kurd xwestin ku li Qel'a Kafeyal li hola Zana çêbikin lê mixabin me dît ku wê bar giran bê li ser wana kê rabû min biryar da tabî bi kuramê xwe wan re ştixlîm min ji Menar re jî ev pêşniyar şiyand ku em li Digirê çêbikin em barê we gelekî giran nekin. Ji ber ku bi rastî jî hûn westiyan ez çi bêjim em ê em deyndarê we ne. Mizgîn erê bi cesedê xwe çû lê bawerim bi bi pênûsa Mizgîn û bi fikir û ramanê Mizgîn Mizgîn di nav me de dijî û em bêjin roleke we jî gelek girîng tê de heye ku em ê deyndarê we bimênin û hûn ê Mizgîn her zindî bihêlin. Gelek spas ji bo we û pirsine dî hebin ez amade me û silavê germ ji Qamişlo ji we re ji Qel'a Kabê ana Spas dikim berdika dubare serê we sax bê bi rastî weke te anî ziman Mizgîn endamekê Yekîtiya Giştiyê bû eza û eza me ye jî em tevî bi koçkirina wê hevbeş in wek Yekîtiya Giştî wek malbata Hesko dubare ber serê we sax bê heger derfet çêbû zêdî ser li te vegerim. Ser çavê min. Gelek spas bo we yek bi yek çavê we maç dikim û bere serê we dîsa sax bê. Hûn xwediyê mizgînin berî me. Yekîtiya Nivîskarê Kurd. Spas dikim. Hîna hîna zû bû û ta û ta û ta tîpên eyend û û pêşerojê ji kerwanên hevokên jiyanê veqetandin û tu çû. Zû bû û ta xîmafa pênûsa xwe yî ziman hez li beriya goristana Dugurê ji ji mirinê re rijand û tu çû. Zû bû, zû bû hevalê hîna temenê xameya te bihar bû û gelek û gelek werz û demsal li benda li benda barîna hestên te bûn lê te lê te payîz derbas nekir û tu çû. Hîna zû bû lê diyara lê diyara Tirbespiyê û û Şelûmiyê û û Rojavayî Kurdistanê bêriya te kiribû û wisa û wisa te soza wa te soza wa bi cî anî û wisa te soza wa bi cî anî ma gelo ma gelo tê helbestê ji bîr bikê lê wisa tê gotin helbest jiyan e û û helbestvan û helbestvan namirin. Niha diçim li cem mamosteya hêja Narîn Omer. Mamosta Narîn êvar baş. Êvara we hemiye bi xêr û xweşî bê. Mamosta Narîn ber serê we sax bê. Serê we jî sax û serê gelê me û malbatê û bi rastî cihê mixabiniyê dema niha em li ser helbestvanek mirovek weke Mizgîn Hisko diaxivin ji ber bi rastî ew ew helbestvan bî ew hestiyar bî. Dilsoza miletê xwe û gelê xwe bî û dilsoza zimanê Kurdî jî bî. Mamosta Narîn wek bibûre wek tu bîranîn tu çalakiyê weyî hevbeş tu şevên helbestî di navbera te û Mizgîn de çê bûbûn di. Bi rastî min çend min çend care dîtiye belê 2017 2021 lê gelek em bi hevdû re telîfonê an riya WhatsApp em hergav diaxivîn. Ji ber vê yekê min xwest ez çend xalan li gorî va axiftinê neqeba me de çêbî ez li gotinê wê ez gotinê wê bînim ziman çi digot li ser hejkirina hejkirina wê ji zimanê kurdî re ji helbestê re ji wêje re. Dema em li ser ziman axivîn min gotî de min got tu gelekî te xuya ye te xwe ber zimanê me de westandiye heta niha tu tenê bi zimanê kurdî dinivîsî. Got rast e, got ez gelek westa me, got ji hingaz hatîm Elmanya min kursê ziman çêkirin û min xwest ku ez hînî zimanê kurdî, fînî zimanê kurdî bim, ew kurdiya resen, ew kurdiya herî xweş divê ez fêrî bim. Got heta niha jî ez xwe dibînim şagirt Ev ji berî ez dibêjim 5-6 sal e ev gotin çêbî neqeba min wê de. Ku hêj ez xwe dibînim şagirta zimanê Kurdî çi jêderên nû çi tiştin bi zimanê Kurdî ve girêdayî ez diçim û ez xwe fêrî wa tişta dikim. Xala doyê gote min ku car carna hinek dibêjin min çima zimanê te yê Kurdî tu bi wê zimanê resen dinivîsî. Çima peyvê te carna zehmet in, nediyar in, Em nagihêjin wa peyva. Got ez dibêjim wa xem nake. Ez ê bi va peyva binivîsim û bila vica xwendevanê min, xwendevanê helbestê min, berhemê min, weşan min bila herin ferhenga bigerin belkî bi vî awayî karibin çend zimanê ji xwe fêrî va zimanê ku ne diyar bibin an jî hinekî zehmet bibin. Xala sê ez dixwazim bêjim bi gotî de min got Mizgîn yê min yan ji xwe tu gelekî xurtî di zimanê kurdî de tu tenê bi zimanê kurdî dinivîsî. Niha yê min ez her demî dibêjim xwezî ez bi hemî zimanê cîhanê zanibim gelek zimana zanibim da em bi vî zimanî ew an va zimana êş û jan xweşî û nexweşî çand û kultura gelê xwe miletê xwe bigihînin gelê cîhanê. Mizgîn got rast e. Got ez jî bi te re me vê tiştê lê min destpêkê xwest ez fêrî zimanê xwe bibim bi awakî gelekî bilind bi ast ez bigihim astekî gelekî bilind di zimanê kurdî de û got car caran gelek ji me re dibêjin dibêjin Mizgîn tu baş zimanê kurdî jî xwe erebî jî zanî û di nivîsîna te jî serrast e wexta dinivîsî. Got ji ber vê yekê ez hewl didim niha ez bi zimanê kurdî binivîsim, ji xwe yê erebî jî binivîsim û ez weşanê xwe carna bi wî zimanê jî teyî carna dema helbestek belav dikir li ser rûpela xwe carna bi kurdî bî li pey re bi erebî jî danî. Belê. Ez tişta ez dikarim bêjim ji xwe tê di hevalê me jî gelek gotin û va hin çendekî dijî hene min navê ez gelekî dema vê xelekê Mamosta Nalî bibûre pirs mamosta bavê manî mamosta Abdulbaqî min pirsa xelata jên kir xelatên wek Mizgîn Hesko ya Xwedê jê razî wek xelatên wê ji hêla Yekîtiya Giştî ya nivîskar rojnamevanê Kurd dikarî ewa xelata Wekû wekû hevalê me Baqî gotî du xelat wergirtin. Xelata Mehrecana Kurdî ya 2016 û bi rastî gelekî keyfa wê dihat ji wa xelata û xelata ez bawer im ne xelata Seydayê Têrêj bî Nema nema tê bîra min min cem xwe danî bî ji bi rastî. Belê mamosta Nadîn ya Seydayê Tîrêj bû û ez yek ji wa ez xwe çûm ez çûma. Belkî nexwe ya Seydayê Wala dibe ya Seydayê Tîrêj bê nexwe belê. Ha ha belê û mizgîn me xwe amade kiribî ku îsal jî em xelatekî bidinê de. Lê mixabin çû ber dilovaniya Xwedê. Nexwe dema di nexweşiya xwe de jî û ji berî hingê jî hevalê me gotin ku em ê ji ber karê wê, ji ber rifqa tiştê ku kirî, zehmetiyê ku kêşandîn em ê xelatekî bidinê de. Lê mixabin teyîd çû ber dilovaniya Xwedê. Ez her dem dibêjim di weşanê xwe de û carê min digota wê jî min digot min navê te kiriye hezkiriya zimanê kurdî. Digo ez gelekî keyfxweş im vê tiştê. Dîsa ez dibêjim min navê ez dirêj bikim lê tişta ez dikarim bêjim bi rastî cihê mixabiniyê ye ku Mizgîn. Di germbîna dana xwe de, di xwe germahiya xortaniya xwe de bar kir. Ji ber ku di aliyê wêjeyî de jî digot gelek tiştê me hene ez ê ne tenê ez ê li ser helbesta bisekinim. Digot tiştine hene min divê ez ser zimanê kurdî bi xwe ez binivîsim û ez belav bikim. Digot tiştine hene ser kultura kurdî ez dixwazim ez binivîsim. Digot gelek tişt cem me hene. Digot çiqas temenê min dirêj bê, çiqas sal hebin bi sedê sala têra min nake ku ez bidim û ez xizmeta vî miletî bikim. Lê mixabin ji nav me bar kir û wek hewe jî anî ziman yê weke Mizgîn Hesko namirin û wê zindî bimînin bi karê xwe, berhemê xwe, bi dilsoziya xwe, bi hezkirina xwe û helbet wê dilê miletê me de û hişê miletê me de û ramanê miletê me de wê bijî. Aramî li jiyanê Mizgîn Hesko û bila serê malbata wê, serê gelê me, serê hezkiriyê wê û yê tevahiya endamên Yekîtiya Giştî, Yekîtiya me sax bê û wek dîsa ez dibêjim ev riya me hemiya ye û helbet wê bi me re mînê Mizgîn heta ku em hene. û spas ji we re. Spas, spas mamoste Narîn ji bo germahiya hestê we gelek spas serê we jî sax bê. Bi rastî dema ku em behsa helbestvana hêja a nemir Mizgîn Hesko dikin, min Mizgîn Hesko li 2007 li Elmanya min nas kir di riya helbestê de li mehracanên helbestê ji 2007 ro bi roj ew dostanî û hevatiya me zêde û mezintir dibû. Bi rastî min baş baş Mizgîn dişopand, helbesta wê dişopand. Mizgîn roj bi roj mezintir dibû wek wek bihareke geş ku bi hestê xwe, bi zimanê xwe. Wekî tişkî dî jî Mizgîn ji malbatekî kurdperwer bû ku malbata wê tevî xwedî ked û xwedî xebat bûn di partî û rêxistinên Kurda de û bi taybet bavê wê rehma Xwedê lê bê. Lê Mizgîn xwedan xewn bû lê mixabin zû ji nav me bar kir û ew xewna wê ma. Lê Mizgîn dimînê li jiyanê. Di li Hanoverê jî min got dema di di şîna wê de min got min rojekê ji roja bawer nedikir ku ez şîna Mizgîn pêşkêş bikim. Timî tim min jiyana Mizgîn pêşkêş dikir, min berhemên Mizgîn pêşkêş dikirin, min helbest û helwestên Mizgîn pêşkêş dikirin. Îşev jî dîse jî ev xeleka han taybet bo ne bo mirina Mizgîn e, bo jiyana Mizgîn e, bo helbesta Mizgîn e, bo hezkirina Mizgîn e, bo bo berhemên Mizgîn e. Ez diçim li cem mêvanê xwe, Mêvanê me hunermendê hêja, hunermendê bi nav û deng ê naskirî hunermendê bi nav û deng wek bi rastî wek stêrkekî geş e li Rojavayê Kurdistanê ew jî hunermendê hêja mamoste Zibêr Salih. Mamoste êvar baş. Êvar baş mamoste Erdogan ser serê ser çavêm gelekî bixêr. Mamoste ber serê we jî sax bê. Serê te sax bû serê gelê Kurd û serê malbata wê sax be. Gelek spas. Dizanim baş dizanim baş min dişopand ku û têkilînin xurt navbera te û navbera helbestvana hêja ya Xwedê jê razî Mizgîn Hesko de hebûn tê heta gaya ew helbesteke wê te waz kiriye û Îro çi roj li ser koçkirina wê derbas dibe? Di derbarê çi rojiyê de wek hunermendekî Kurd mamoste Zibêr Salih çi dibêjî? Belê wek te anî ziman bêhtirî helbestê naskirina me di riya helbestê re. Em wek malbatî jî Peywendî di navbera me de hebû, têkilî di navbera me de hebû, dan û sendin hebû. Wek ku ereb dibêjin tewasil hebû di navbera me de. Bi rastî em em xemgîn in yanî ana îro wek gotanî ziman mamoste Elwan rojek min jî hes nedikir ku rojekê ez ê di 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 koça wê de an jî bîranîna çilrojiya wê de Ez ê rojekê beşdar bibim û em ê behsa ked û xebata helbestvana me yê hêja dilovaniya Xwedê li giyanê wê bi ku rojekê ez ê bêm em ê ser wê baxivim. Belê bêguman ew. Em ji mêj de hevdu nas kirin. Ma bêje ji dema ez hatim Ewropa nasî di navbera me de heye. Wek ku tu dizani gelek çalakiyê ku me bi hev re ez û tu û ew û gelek heval û dostê me kesê helbestvan û kesê bi wêja kurdî mijûl dibin di pir çalakiya de em hevdû re beşdar bûne. Em ji nêzîk hevdû nas dikin. Mizgîn wek yek ji malê bû. Em tedî em em hemû bûn malbatek yani em îro li vî li vê xerîbiyê Bi kar û barê çand û kultur û helbest û muzîk û em hemû bi hevdû girêdayên em tev malbatek in. De îca dan û sendê me bi rastî jî bêhtirî helbestê di navbera me de hebû. Ez ê qala çi bikim qala çi nekim. Gelek car em bi hev re rûniştine pir cara Me bi hev re em me behsa helbest û huner û muzîk û va mesela kir û zimanê kurdî. Em destpêkê bêjim ez bi rastî ez xemgîn im yanî heta roja îro jî hîn em neketin wê baweriyê çawa ev mirov ji nav me di vî temenê xwe yî ku hîna afirêner bû hîna hîna gelek tişt Gelek tiştê xweş hîn li cem wê hebû ku ku bide me û bide gelê xwe. Nexasim wek jinek kurd em tev dizanin gelek pêdiviyê malbatî jin ne wek mêr gelek tiştê gelek tişt jê tê xwestin. Tevlî wê astengiyê tevlî wê yekê her Kar û barê xwe dikir û berxwedan dikir di ber helbesta kurdî de û di ber di hemû çalakiyê ku hebûn wek hûn tev dizanin hema ku derfeta wê hebaya hazir dibû. Ser mesela helbesta ku min helbestek wê ev ê rast e helbestek wê min awaz dayê min xwendî jî ez bêm nêzîk înşallah ez ê wê helbestê bêhtir bi şêweyekî profesyonel ez çê bikim û ez ê ji bo Diyarî giyanê wê bikim. Ew helbest dema ku min çêkir emzekirina pirtûka wê bû ez bawer im em hemû hazir bûn lê li Bielefeldê. Wê çaxê min ew helbest min xwend min got min wekî surprîzekê jê çêkir hayê wê jê tune bû. Ema wextê ez hatim min got wela ez ê di vê munasebeyê de ez ê vê helbesta te bixwînim. Ez helbesta ana ez ê nikarim bibêjim. Ji ber birasî wê çaxê tenê yanî min got û ez lê venegeriyam. Yanî min wek surprîzek jê çêkir. Lê ana bû mijar ku ez li wê helbestê vegerim û ez bi şêweyekî bêhtir muzîkek xweştir û geştir û bi rengekî profî tişkî xweşik ji bo giyanê wê ez wê helbestê ez ê bibêjim înşallah pêşerojê û tiştî din jî hene. Mamoste Mamoste Zibêr bibûra gelo di siberojê de ew ê wek hunermendê hêja Mizgî Zibêr Salih ew ê helbest nedî ê Nemir Mizgîn Hesko wê awaz bikî? Bêguman ez ji xwe ev yek min ev jî anî ziman yanî ez ana ketim nav pirtûkê wê de ez hez dikim ez tiştî dinê ji bo yê ez bibêjim. Û hêjayî ku me re bibêjî. Lê te dî mesele çî mamoste Elwan tu zanî te helbestvan dizanî helbesta nûjen hinekî şert û mercê xwe hene yanî te dî ne ne girêdayî ye. Mesela ana helbestê ê ku em awaz didin bêhtirîn helbestê ê ku bi qafî ne helbestê em şêweyê terazo mesela em bêjin. Lê helbesta a a a em bêjin serbest Hinekî zehmet e. Mesela di jiyana xwe hemî de belkî em bêjin min di sê helwestê ê ê ê ê serbest min gotin. Mesela wek a Şef Sare ya Mamoste Xemgînê Remo di sê tişt. Erê. Fe ji ber wê yekê jî yanî belkî ana hinek bibêjin helbest ji bo çi mesela helbestê Seydayê Tîrêj pir tê gotin û ji bo çi ê mesela yek wek rehmetiya Mizgîn meselen nayê gotin yan jî pir helbestvan hen ê ku şêweyê şêweyê serbest dinivîsînin wek helbesta hur ku dibêjin. Ew ne ku ji kêmasiya helbestvan yanî helbestê wan nayê gotin. Ji zehmetiya wê helbestê û awazdana wê ye. Ji ber ku em tev dizanin yanî yanî lehn wextê ku çêdibe awaz ew awaz Wek dibêjim malik in yanî weznek tê de heye. Di wê weznê de divê ku helbest giştî girêdayî be ta ku tu bikaribî wê helbestê têxîne qalibekî te awazekî bidê. Lê helbesta serbest tu li gorî helbestê ca tê tê binerbî ev helbest ka. Çi awazî dixwazî dikaribi meselen dan û stendinê wê helbestê re bikî te awaz bide. Hinekî zehmetiya xwe heye. Ji ber wê yekê jî mesela ana ez yani dixwazim bi vê munasebê ez bibêjim yanî ew helbestvanê me yê ê ku azad dinivîsînin helbesta azad serbest yani ew ya ne ku ji kêmasiya helbestê wan helbestê wan nayên awazdan na ji ber zehmetiya wê û xweş in car cara pir hevokê xweş di nav helbestê wan jî de hene mere hez dike bibêje lê karê zehmet jê re lazim e hene kar jê pir kar jê re lazim e. Fe inşallah di proje heye yani. Mamoste Zibêr bibûra di salvegera wê de em ê tiştekî ji Zibêr Salih bibihîzin? Eger hûn bixwazin ez karim helbestek Cizîrî ji we re bibêjim meselen bi vê munasebê. Meyne noşî, meyne noşî Şêxê Sen'anî xelet. Dibê. Eger hûn bixwazin ez karim wê em ê bibêjim bi vê munasebê. Em ê kêfxweş bin. Belê tamam. Tamam, tamam. Diyarî bo giyanê Mizgîn. Bêguman diyarî bo giyanê Mizgîn. Û hezar rehma Xwedê li giyanê wê bi zû ji name bar kir bi rastî. Meyne noşê Şêxê Senanî xelet Ew neçûnê Ermenistanê xelet Mithlî Mûsa wî tecelaya te dî ê tu dî kanî xetay kanî xelet Mithlî Mûsa wî tecelaya te dî Ê tu dî kanî xetay hanî xelet. Wî nedî bejna te. Û daye qiyas. Wî nedî bejna te. Daye qiyas. Sitwa te leylê yeqîn mecnûn tefan Werne qeys nakî bi beyanî xelet Sitwa te leylê yeqîn Mecnûn tepan Werne qeys nake Biyabanî xelet. Wek nîşanî. Nexş û nîşanek te dî. Wek nîşanî nexş û. te dî. Ew nîşanek ku te dî. Ez giham ava heyatê xev ji dil. Hedrî vajî çûye. Heywanî xelet Ez giham ava heyatê Xef ji dil Xidrî vajî çûye Ax heywanî xelet. Şahneşînê nazika daye mekin. Şahneşînên nazika daye mekin. Dane beynî dil bi vî xanî xelet. Allah Allah Çerx û dûlabê dinê nuqte qet nakî di dewranî xelet. Allah Allah çerx û dûlabê dinê nuqte qet nakî. Di dewranî xelet. Zor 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 spas mamoste Zubêr. Spas kek nizam deng çawa tê em nizanim. Deng gelekî baş bû bi rastî dengê te dinê bê te gelekî xweş kir gelek spas. Bi rastî wek yekîtiya giştî kak Zubêr em gelek spasiya te dikin ku timî tim tu li çalakiyê me hezir û amade yî. Erkê min e kek Bi rastî em kêfxweş in dema ku tu li çalakî û Û weke gotî rojên me yî çi helbestî bin çi wêjeyî bin te hezir dibê û amade dibê. Îşev jî ji bo giyanê Mizgîn Hesko ber serê we jî sax bê û serê malbata wê û serê hemî mêvana sax bê. Û gelek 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 spas ji bona we jî û ez destxweşiyê jî lo dikim ji bona ku we ev şev we helbet Kurm hîs li Qamişlo jî bi vê çilrojiyê re bûn. Destxweşiyê li hemû kesê ku bi vê çilrojiyê re bûn û Mizgîn însanek gelekî hêja bû, mirovek gelekî delal bû. Hêjayî ku peykerekî wê li Qamişlo bê çêkirin. Bi rastî. Fe ez hêvîdar im wek negotî sebr û semax, sebr û aram ji bo malbata wê, zarokê wê, hevjînê wê, xwişk û birayê wê, dost û hevalên wê, hezkiriyê wê û cihê buhişt bê û gelek spasiya we dikim keko. Spas gelekî. Gelek spas mamoste Zibêr. Bi rastî dîsa di derbarê helbestvana me hêja, helbestvana me nemir, Mizgîn Hesko bi rastî çiqasî em behsa Mizgîn Hesko bikin em ê nikaribin ewî qas heqê wê bidinê ji ber Mizgîn Hesko di zaroktiya xwe de hatiye Elmanya û zimanê kurdî helbesta kurdî ji xwe re kiriye kar bo li serê sekiniye bi hezkirin. Bi rastî Mizgîn Hesko kesatiyek, nîviskarek ji zimanê xwe gelek hez dikir. Ji zimanê kurdî yanî ez karim bêjim bê zimanhesa kurdî bû. Loma ji bo evê çi rojiyê ez diçim li cem kesatiyekî ku gelekî nêzîk bû, nêzîkî. Mizgîn Hesko bû, ew jî Mamosta Îbrahîm Yûsif. Mamosta Îbrahîm êvar baş. Mamosta Îbrahîm dengê te deng tune. Êvar baş. Êvar başan çêbû. Silav. Mamosta serçavê min. Mamosta Ibrahîm tu kesatiyek bêhtir gelekî nêzîkî helbestvana me Mizgîn Hesko bû. Di çilrojiya wê de, di koçkirina wê de gelo wê Mamosta Ibrahîm Yûsif li ser çi, li ser jiyana wê, li ser bîranînên xwe wê, li ser kesatiya Mizgîn, li ser helbesta Mizgîn wê çi bibêje? Êvara we teva bixêr. Sersaxiyê ji malbata wê re, ji hevjînê wê, zarokê wê, xwe, bira, dotmam, kuram, malbat tev, malbata Hesko û malbata wê dî jî bi rastî Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê ew malbata ew gilkî pê hatibû girêdan û gelek cara hewldan çêdibûn ji bo yanî dûrketina wê ji vê malbata wê a didwa yanî bi awakî yanî dida xwenêkirin ku ev malbata me ya didwa gelek cara yanî ji min hatiye gotin di nav min û wê de. Bi rastî nizanim wexta ku ez behsa mamoste Mizgîn Hesko bikim ez ji ku dest pê kim ji ber ku gelek babet hen ê ku ez karibim ser biaxivim yanî mizgîna helbestvan mizgîna a mirov mizgîna wefadar mizgîna a endam divê yekîtiya giştî a nivîskar de çilo dest pê kir çilo wek divê forma a endamtiyê ji me rê kir û bû endam divê yekîtiya giştî de bû yanî pêv hat girêdan heta roja wê dawî Bi rastî têkilî têkilî gelek di nav me hebûn nameyên rojane belkî me ji hevdûr rê dikirin her sibe me silav ji hevdûr dişandin wek xwehek me wek yek ji malbatê yanî kesên min ê malbatê henin heval min ê nêzîk jin xort awakî rojane ez wek dibê gula sibê ez ji war rê dikim ew jî yek ji wa bû me li hevdû vedigerand roja dawî ku koç kir bi rastî wilo Yani got kazê çawa bikim yani rabû bê dilê xwe min navê wê ji nav wê grûbê derxist û sê roja min nema ji kesî rişandin wek wek dibêjin şênî kişand ji bo hevala me û ji ber got xal xwerziya mizgîn a got gelek Bi rastî yanî malbata min lê dinerîn yek ji vê malbatê zarokê me lê dinerîn yek ji ji malbatê. Yani keçek mey bi rastî keçek mey gelekî nêzîk û wefadar bû. Têbîra min ez dikarim wek bêjdawî dest pê kim. Gava ku çûn yek ji kurê xwe bixwazin, çûn berê xwe dan Holenda di erebê de bûn. Ji hevjînê xwe re dibêjê dibê belkî sîromê wê jî dalqandî bûn. Jêr dibê ka xalê mir biştexil bê ka lorîn bûka me pîreka êhem wê demê cilta Dimagî pêşî bû ka rewşa wê çawa bû. Li xwe nedigiriya lê yek ji malbata min digiriya digiriya yanî ser wê hezî bû. Di wê kêf şahiya wê de a got wek divê şahî bû yanî malbata me di bîra wê de bûn. Ev ne ser xwe wê tenê dibêjim wefadar bû bi teva re. Ez karim tiştekî wê dî jî bêjim wek kesayetî. Gel car carna gazê xwe bi mir dikirin hin hebûn carna yanî tu bike nekê ê got Yani xwedî tewam bê, xwedî mewhîbe bê. Yani hezkirî wî pir in û yê ku ji vê mewhîbê dêşin jî henin, ê ku dixwazin lê zêde bikin jî henin. Car carna wilo yanî dêşiya ji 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 gotinên hinka, ji karna ji ji hêla hinka û hin hin wilo bi rastî wek dikarî bêjî yanî ew dêşanin carna roja di dua wexta ku behsa wa dikir behsa wa dikir wek wek biranin xwe wek xwehên xwe ji bîr dikir ew wilo yanî ez matmayî dimam ji bo vê hezkirina wê nikarîbû ji kesî wilo wek dibê bîna wê ji kesî teng bibe nikarîbû wek dibê xeydê ji kesî bixeydê xeydek berdewam belkî di wê di wê kêlîkê de rastî lê wê dêşiya gazin dikir gelek cara wek dibê kulê xwe ji ber digotin lê di eynî saetê de di eynî rojê de xwe ji bîr dikir ev jî ez wek şehdebûnekê jê xwar mizgîn re dikim wek dibê. Dilovaniya Xwedê lê bê. Do mamoste Do mamoste Elwan em li şehîkê bûn a vekirina pirtûkxana a Kurdî beşê Kurdî li pirtûkxana a cîhanî a li bajarê Êsên. Bi rastî wexta ku ez derbas bûme min digot gelo mizgîn pêşiya min e bê ku ez zanibim ku mizgîn yanî wek dibê koç kiriye. Wisa em man çend deqakê min rî hevalek wê hat hevala wê xatir xwest min jêr got got hevala wê min got zanê yanî wilo min li te dinerî min digot belkî ew kursiya li kêleka te mizgîn li cem te rûniştiye. Ew jî ji min got got erê wela ez mizgîn em gelek heval bûn ew jî êşiya min hevdû sekinî wilo bi awakî yanî bi awakî bilez bi rastî jî ev çi roj derbas dibin heta niha jî ez naxwazim bawer bikim ku mizgîn koç kiriye ez ez dibêjim mizgîn wek dibê sax e di nav me de û bi rastî jî berhemên xwe wê mizgîn di nav me de sax e. Mamosta Brahîm dixwazim pirseke dî bikim derbarê malbata Hesko wek wefadarî bi Mizgîn re roja şîniyê a ji wê hezkirina hanakê bi rastî cihê rêzê û cihê spasiyê ye. Mala malbata Hesko go şînî gotin go a Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevana ye şînî tev li hêla me hêlan. Brahîm Yûsif wek wek endamekî Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd bo ewê rojê, bo ewê şîniyê ku şînî bêhtir hat ji aliyê Yekîtiya Giştî ve. Brahîm Yûsif çi dibêje ji malbata Hesko re? Bi rastî ême ez matmayî nemam mamoste Elwan ji ber ku ez gelek dosta hevala ji vê malbatê nas dikim. Yanî ew helwesta ku stendin helwestek ne xerîb li ser wan, ne dûrî psîkolojiya wan, ne li gorî kultur û çanda vê malbatê ye. Yekser yanî bi rastî xortên wan ê malbatê hatin cem me li li Hanoverê gotin Em rûdinên gotinik me heye em ê gotina xwe bêjin û ev şînî ya we ye hûn ê birêve bibin. Û bi rastî tê cî de bê bê ku em zanibin tu rabû wek dibê te îdara wê şîniyê kir ji ji kêlîka ku em derbas bûn heta dawiya rojê em bi hevdûr man. Yanî em û wan bi hevdû re em xwediyê mizgîn bûn û em ê bimînin xwediyê mizgîn. Ev bi rastî deyneke dikeve stoyê me wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd. Gelek Mamoste Ebdulbaqî jî yanî axivî gelek wek dibê yanî plan henin gelek proje hen li pêşiya me tiştê ku em karibin em wefadar bin bi hevala xwe a hêja re bi mizgîn re em karin ku ango ku derfet hebin em ê karibin ser hineka ji wan yanî xala biaxivin yek ji wan xelatek bi navê wê ew xelat di hundirê şert û merc na de yanî ji jinekê re xwedî tewam bê xwedî mewhîbe bê jinek cerî bê wilo wek dibê bihêz bê xwedî helwest bê ji ber ku bi rastî gotinek Mizgîn hebû her dem digot û teva guhdarî kiriye gelek car ji min digot xalo meyz ez yek Kurdistanî min. Yani digo digo ku bê gotin Mizgîn şair Kurdî digo na ez bêm bera bê ez bêm naskirin wek nasname nasname me helbestvana Kurdistanî Mizgîn. Yani ev bû gotina Mizgîn a her dem digot bi rastî bi dehê caran ber min gotiye û helbet jî ber malbata xwe li ber gelek dostên xwe gotiye. Em wek faylekê wek jimarekê di pênûsa nû de helbet vaya karê îdara wê jî û me bi hevdûr gelek cara em axivîn li hundirê şîniyê jî wek divê li Hanover em bi hevdûr axivîn em êk li wir bûn tiştên bilez ser xelata wê em axivîn û anha jî em dibêjin wê tiştên yanî wek dibê me kar nav hevdûr bikin ev çi rojiyan rastî jî hê jî me bawer nedikir ku mizgîn ji nav me koç kiriye wê jimarek di pênûsê beşê kurdî wê yanî ser kar û xebat û berhemên wê ji ber ku bi rastî mizgîna a ku wek dibê danûstendina wê bi ziman re Yani çawa danûstandin bi ziman re kir. Peyv çawa bû ser destê Mizgîn. Mizgîn peyvin nû anîn. Ew peyvên nû ê ku cara yekemîn min di helbestên wê dixwendin, min di pexşana pexşanên ku wê nivîsîn bixwendin. Bi rastî yani bala yani balkêş in divê ku mero li ser wan raweste û ser wan biaxive û evaya. Belkî divê ne karê min e, karê zimannasayê ê ku di warê lêkolîna de ku dixebitin. Ew jimara ku em di pênûsê de ku em li dar xin hevalên wê wê tev wek dibê şehdebûnê xwe bidin, her yek bîranînê xwe bi mizgîn rê bidin û hin ji wan jî wê lêkolîn bin ser berhemên wê wergeran wergerin hin berhemên wê. Bi rastî ez dixwazim vê jî bêjim kêmanîk min î gelek mezin bi alî mizgîn hebû. Hêvî ku wê hebû ku ez pirtûkek min ser yanî wê hebê wê zanîbû jî gêç ez çi wek dibê zerfî re derbas dibim wê tim ez efû yanî dikirim ji wê û wek dibê mamoste Ibrahîm Mehmûd ew xewn pêk anî. Mamoste Mizgîn 15 pirtûk çap bûn di jiyana wê de. Pirtûkên wê helbet yanî destnivîs jî henin. Em hêvîdar in ji malbata wê ku wan destnivîsa jî bidin hevdû û em em hêvîdar in jî di warê helbestê helbestên wê bikin wek dibê mucelled hevdu re çap bibin û nivîsandinê wê ê di warê pexşane de jî yanî di warê nesrê de jî ew jî bi hevdu re yanî go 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 çap bibin û tiştên dî jî hêdî wek dibê bala me de ye wek dibê yekîtiya giştî yê nivîskar em hevalê wê nin divê em wê yanî em helbet em wê em wê ji bîr nakin. Tiştek heye di helbesta wê de eger me behsa gotinê kir peyv kir peyv ser destê wê çawa dibû yanî wek dibê tiliyên wê wek dibê karîzma sihrek wa hebû karîbûn peyvê yanî bêhnek din bidê peyvê wê peyvahan ser destê wê bi rengekî din bê bê zayîn yanî helbesta wê jî wisa bû çi ew helbestê ê wek destane ku nivîsandin û çi helbestê kurt ê ku flaş ku nivîsand di her du helbesta de jî rihê mizgîn canê mizgîn bi rastî dihat diyar kirin. Kulên wê, dîroka kurdî, stranên kurdî tev di wan helbestên wê de yanî tev de diyar dibûn. Xewnin mizgîn hebûn bi rastî yanî gelek xewn ez zanim ji ber ku awakî rojane cara yek saet di saet em hevdû re diaxivîn dixwest ku di warê romanê de bixebitê û bi wî zimanê xwe yê şêrîn karibê romana binivîsî. Ez nizanim ana tiştê nû ê destnivîs tiştek henin karîbû nikarîbû. Tiştê herî dawî belkî gelekî dirêj dikim ez naxwazim derfetê ji hevalên xwe yê dî bistînim mamoste Sedîq mamosteyê min ana wê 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 biaxivê. Bi rastî tiştek cem wê hebû. Ez dixwazim ser vê bisekinim. Nivîskarên Ereba behsa Sadallah Wenûs dikin ku bi nexweşiya penceşêrê ket û di wê nexweşiyê de karîbû gelek şanoa binivîsînê. Di bin êşê de sîromê wî dalqandî bûn û ew nivîsand. Eynî îrada wilo bilind, eynî îrada wilo hêja Mizgîn jî karîbû di wê dema êşa xwe de ji dikarê bêjê ji 2020 û vir de ji xwe ez dixwazim vê jî bêjim roja ku yanî ilim danê ku nexweşiya te penceşêrê ku xal nexweşiya me be jêr ku temenê te dirêj bê û nedirs bi rastî jî neditirsiya ji penceşêrê heta roja dawî berî wefat bi di meha zarok ji dor wê bûn ez dibêjim xwe wê maya jî cem bû gelek ji malbatê li dor bûn ji ber telefon vekir û lo hêdî ji ber ku xal ez dibêjim di meh ji mir manin ez ê koç yanî wek vê koça min a dawî wê bê bi rastî min jê re got na wê newlo bê dengê wê çûbû gelek cara me digot em ê bên cem te me te bibînin jî digot heta ku ez rehet bibim û tevlî ji bo wilo jî ev bîranîna ku em darxin divê ku em li bajarê wê em li darxin ew ew şeva ku wê dixwest şeva helbestê helbestên wê bên xwendin helbestên hevalên wê bên xwendin lêkolînin ser nivîsên wê bên xwendin ev hin ji pro projeya me a wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar a ku em me hin jê gotin em ê hinî dî jî bêjin bi hevdû re em ê alîkar bin. Mamoste Ibrahîm gelek spas bo helwesta we bo gotina we gelek spas. Ez jî wisa dibêjim dibêjim mala penceşêrê neava rastî dîse jî dubara mala penceşêrê neava gomizgîn meha mehrecanê kira meha şîniya xwe û di meha mehrecanê de koça dawî kir. Bi rastî weke Mamoste Ibrahîm anî ziman roja mehrecanê ku me li mehrecana helbestê li bajarê Êsnê li dar xist, min got qey ez ê derbasî mehrecanê bibim û mîna berê ez ê Mizgîn Hesko bibînim. Bi rastî min di nav axaftinê xwe de anî ziman min got 2007 de ez Mizgîn Hesko nas dikim di riya helbestê de. Bi rastî her mehrecan ku ez derbas dibûm min Mizgîn didît. û me kêfxweşî dida hev. Lê mixabin ev ê mehrecanê mehrecan sar bû çimkî Mizgîn Hesko ne li wir bû. Mizgîna hêja dilovanaya Xwedê ji te re bê, Xwedê te bihişta xwe yî rengîn şa bike. Eva mirin e, kes nikare li pêşiya mirinê bisekinê. Helbet emrekî Xwedayî ye. Diçim li cem mêvanekî din, mêvanekî ku nêzîk e ne ji mizgîn tenê ji malbatê tevê tevî ku hevalê malbatê bi tevayî ye ku helba hevalê bavê mizgîn rehma Xwedê lê bê Xelîl Hesko ye ew jî mêvanê me mamosta Sedîq Şernixî. Mamosta Sedîq êvar baş. Êvar baş, gelek spas Elwanê hêja li ser vê pêşkêşkirina te kirî û te her yekê heqê wî dayê de û çiqas em bêjin em heqê Mizgîn xan nadinê de. Rastî te anî ziman ez ê ji wê dest pê dikim. Ev malbata he yanî ez wextê bavê nas dikim hê xort bû. Bavê pîrekeke anî jina xwe anî keça keça Hecî hê bû ew jî ji malbatek wetenî bû. Û ev ev Xelîlê Hesko rehma Xwedê lê teqrîben her în her her în Me hevdu didît li Qamişlo. Rewşa welatê me, êş û jana me, me ji hev re digot. Kesrayê birayê wê vêdirê bû, Menal li Ewropa bû, hevras li vêdirê bûn. Ya dîtir ev cara pêşî mesela maya xweha wê me li kongrê me yê 2014 kongrê me yê partî ki û tesîsa partî de li Kurdistana Erbîl me hevdu dît. Di hemû aliya te bibîne ev malbata ha malbatek wetenî çêbûne, wetenî ava bûne, welatperwer ava bûne, qomî ava bûne. Bavek welatperwer, dêk weha, birayên weha, jiyanek weha borandine. Ji ber vê yekê Mizgîn digote min ku digot me apo, digot ez wextê bûme şair Helepçê de ez bûm şair. Wextê êş û jana Helepçe çêbû. Belkî em bêjin helbesta xwe pêşî de li wextê Helepçe de danî. Ji Helepçe de heta gihaya îro meselen berî wefata xwe ev qe kitêbê xwe çêkirine û wê hêj wê hestê welatperwerî qewmî ew kire şair û ev qeweta hedayê da. Me di jiyana xwe de bi rastî em cihê ev yanî mizgîn cihê balkêşiyek bû û ev ne ji medresek, ne ji unîversîta derketiye zimanê xwe standiye, ne ji akademiya derket lê hezêkirina wê ji zimanê wê re digot vê her divê em kurdî deynin û ji xeyrê kurdî ve jî em nanivîsin. Dikarîbû bi zimanek dî jî deynê, dikarîbû belkî almanî jî hîn bûbû lê wextê bi kurdî dinivîsî didît eno kurdî kaniyeke divê her vê kaniyê çiqa vexwe jê têr nabe. Her û her mesela kurdatiya xwe helbesta xwe dît kurdatiya xwe tê de. Alîkî dî ez ê bêjim meselen ev mala welatperwer wê ji xwe însanek wiha wê bidê û birayên wê jî wiha niha dişopînin vê xetê yanî bavê wê jî rehmetî me gotine. Lê em wek Yekîtiya Nivîskara jî tu dizanê me di her mehrecanê mewcûd bû ez û te jî carekî me li Bielefeld me ji şevek jê re kir û ez û te bi navê Yekîtiya Nivîskara em bûn me ew şev jê re kir û me ronî kir û wê jî wacibê xwe kir ez wê ji bîr nakim ew xizmeta çiqas me kir. Mamosta Sedîq ez dibêjim di şeva em çûn şevekî em çûn ji bo xelatkirina wê xelata Seydayê Tîrêj û derbikî em çûn em çûn ji bo emzekirina pirtûkê wê. Belê ez û te bavê Zozanê bûm carek. Belê ez û bavê Zozanê Ustaz Îbrahîm. Belê vêca bi rastî jî me me kariye hinek tiştekî bikin lê tişta tê bîra min ha ya tişta herî baş xelk dibêjin çima hûn miriyên xwe hûn hevalê xwe piştî wefatê hûn behsa wan dikin lê ev ev qaîda ha me di mesela Mizgîn Heşt de şikand. Berî wefata wê wextê mamosta Brahîm dibihîsê û berî va du meh jî re mane ji wê hingê mamosta Brahîm dest pê kir kampanyayek hemlek çêkir got em hemû jî divê piştgêriya Mizgîn bikin em hemû dengê xwe bigihînê de em hemû jî jê re nama rêkin. Tê bîra me me geleka ez jî û tu jî me keseke her kesê me namek bi sûret û bi deng me jê re rêkir ji bo piştgêriyayê bikin dilê wê xweş bikin û wê ew va tiştê ha jî şahî dibû, didît in ew ew nema dimirê di nava balê xwe de, jiyaneke jê re. Rastî ev mubadera ez ji bîr nakim ji Yekîtiya Nivîskara û bi taybet jî ji Mamosta Brahîm Yûsif re ez ji bîr nakim vê ev tişta nû kirî di vê mesela he de wextê bihîst in û wefat kir ev. Hemla ha dest pê kir û em vê hevala xwe bipesnînin û dilxurtiyê jê çêkin, dilgêriyê jê rê çêkin û ev jî ez bêjim ew bû heqê ku dixwest yanî tiştek dinyayê nedixwest ew heq bû ê dixwest. Lê vêca hevalê me piştî wê jî niha we kerem kir hevalên me êdî jê gotin ev mesela hen nasekinê wê berdewam bê û eger nivîsandina li ser wê û heger şevên em ser wê çêkin tê bîra min meselen civata me hevalê me yên Qamişlo jî pêşwaziya wê kirin çûn ser tirbê digura digir yan digirê digirê bi rastî me şopand û hema jî şopand yanî diyar bû mizgîn ne ya me tenê bû ne ya yekîtiya nivîskara ne ya mala hezko bû mizgîn ya kurda bû diyar bû xelk hemû hatin yanî eger nivîskar bin eger rojnamevan bin eger welatperwer bin eger yanî hêzên siyasî bin min hemû dîtin li ser tirba dua vîdeoya de hemû hatin. Demek cihek ne tenê ewa wextê dixwest ez Kurdistanî bim weke hevala digotin yanî bi rastî jî bûbû Kurdistanî. Her kes em bêjin nifşê însana hatin amade bûn wî girê digirê tenê însanek îro roj digirê heger bûa weke Panteona Fransî yanî Meqberetul Uzema ya Fransî digirê jî bûa Panteon û bûa Meqberetul Uzema ya Kurdên Kurdê me yanî va salên dirêj de yanî. Di wir de hate em bêjin koçbarkirin, di wir de hate binavkirin, di wir de jî xelkê nama xwe jî gihand. Bi rastî jî ne di rola me li vir nasekinê li ji wê re em ê her berdewam bin, em ê her çika wê bikin yanî mizgîn divê di dilê serê me de yanî mana wê me got me berî mana wê me jê re kir, di mana wê de me çê re kir, hevalê me tê bîra te li Qamişlo jî karek kirin yanî û şev bê re kirin û li weke gotî bîr anîn û di mekteba me Qamişlo de ev wacib kirin yanî yanî çima ne inu tenê şaireke li hevaleke û şaireke Kurdistanî ki me xwest em rastî xewna wê pêk bînin xewna Kurdistaniyetê. Ez gelek spas dikim vê yekîtiya me û ez gelek spas dikim jî ev wacibê ku hevalê me kirine jê re û hê wê bikin û weke gotî bi em hêvîne jî Em heqê wextê me heqê îro me heqê hevalekî xwe da di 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 berdewamkirina wî de texlîda wî de wê siba hevalê me dî jî wê xwe bibîne di şexsê me de wê ew jî em hemû riya mirinê ye hemû riya me ye em hêvîne em hevalê xwe tenê sax bikin dinê bihêlin vî karê he vî awayê he. Ez spas dikim te jî spas dikim Yekîtiya Nivîskara de û ez spas dikim jî ehlê wê ê ku ev derfet dane me û em kirine xwediyê xwe yê didwa û malbata didwa. Gelek spas ji wa te ve re jî. Zor spas mamosta Sedîq. Serê we jî sax bê û gelek spas bo axaftina we, gelek spas bo hestên we. Bi rastî mala Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ava bi rastî ew dîwarê han şikand, ew dîwarê digotin digo Çima di jiyanê de kes nayê spasîkirin yan xelatkirin? Di derbarê Mizgîn de dibêjim Yekîtiya Giştî texsîr nekir ji hêlê re. Em hêvî dikin ku Mizgîn nimûna ewl bê. Em hêvî dikin ku di siberojê de çi kesa kesê xwedî ked, çi kesê xwedî berhem, çi kesê çalak ew di jiyana wî de werê pîrozkirin, werê spasîkirin. Ji ber bi rastî kedekê dikê, xebatekê dikê, ew kesê hanakê nabê milkê mala xwe, milkê zarokê xwe, milkê malbata xwe, dibê milkê welatê xwe, dibê milkê miletê xwe bi tevayî. Dema ku Mizgîn Hesko digot, digot ez Kurdistanî me, belê Kurdistanî ye ji ber bi zimanê Kurdî dinîvisî, Cografiya Kurdî dinîvisî, nexşeya Kurdî dinîvisî, Kurdistan dinîvisî, xwezaya Kurdistanê dinîvisî. Fe helbet Ew kes kesatiye ha kesatiyek Kurdistanî bû. Niha jî ez diçim li cem mêvanê xwe yê di rêzê de, mêvanê min mamosta Ekrem Sîtî. Mamosta êvar baş. Êvar baş keke Elwan. Mamosta Ekrem ber serê we sax bê, rehma Xwedê lê bê, rehma Xwedê li miriya teva bê. Di çirojiya Nemir Mizgîn Hesko de mamosta Ekrem çi tênê ziman? Beranserê we sax be û ez spasiya hevbetan nivîskara dikim ku vê erkê xwe rabûne û bi rastî jikê tu zane kekê Elwan yanî mala Hesko malek welatparêz e wek kekê Sedîq got yanî malek bi nav û deng e û xwişka Mizgîn jikê rehma Xwedê lê be hezkirinê hezkiriyê wê pir bûn. Bi rastî çi bêjim yanî roja ku em çûn eza wê li Hanover yanî millet hengê hatibû yanî kes naheside mirinê bawer bik. Yek dihesidî mirina wê. Mirina ku lo yanî. Te hez kir Xwedê wê bi dilovaniya xwe şa bike û serê malbata wê sax bê û serê gelê Kurd sax bê. Spas dikim. Spas, spas bo helwesta we mamosta Ekrem her bimên di xweşiyê de. Tişkî dî tu dibêjî? Erê ez dixwazim tişkî bînim ziman. Fermo. Dizan bi demekê de Saz Brahîm telîfonî min kir got Ekrem ez dixwazim tu filmekî çêkê ser nivîskara û helbestvana. Bi rastî Swêdê geleka ji min şandin. Mecmuak baş bûn yani giş ê bi nav û deng in. Nav wan ji kêrê a rehmetiya xwişka Mizgîn bû. Min ez şixulê sê hefteya tê şixulîn min bi rengê xweşik çêkir û suretê wana û kitêbê wana û û herekê wilo lemhak ser jiyana wana jî kê min danî û min kir film me anî. Di wê demê de kekê Eneyat Dîko, mamoste Eneyat Dîko Arifê Hefrê bû. Millet gelek hatibûn lê mixabin wê çaxê bîma neşixulî. Bi ser televîzyonê ew film ard kirin. Film ard kirin, film xelas bû. Lê çima ez vê dibêjim ser mewaqifê xwişka Mizgîn rehma Xwedê lê be. Ê me piştî xelas bû min bawer dikir min digot anaka meselen ev nivîskarana ev helbestvana giştek yanî û ê me kêmanî spasiya min bikin û pirtûkê bidin min. Tiştekî ji min re bêjin. Mixabin giştik rabûn kesî dê nekir wilo ez wilo wilo mam xwe didit ew kuj me ez sê hefteya tê şixulî min û ez ji vir heta dirim wir çar saet in teqrîben. Walla Nav wan de xwişka Mizgîn rehma Xwedê lê be hat. Hat cem rûnişt û zû bi dilekî wilo germ spasiya min kir û hêzik da min û pirtûkê xwe diyarî min kir. Û spasiya min kir ser vî karê ku min kiriye û ji min got ku berdewam bik. Yani bi rastî Mizgîn ne bes helbestvan bû şair bû. Mizgîn hezkirinê gelê xwe bû. Yani çi kesê însanê hunermend ba, însanê nivîskar ba, çi kesê ku karî bû karek bikira rehma Xwedê lê bijê hez dikir. Dîsa bere serê we sax bi û serê malbata we sax bi. We gote got helbesta te spas bo te yanî bi rastî zû çû rehma Xwedê lê be. Spas, spas mamosta Ekrem. Mamosta Ekrem tu jî weke gotî cihê rêzê yî, cihê spasî yê. Em spasiya te dikin ku tu jî xwedan kedî. Bi rastî te jî baş ked kiriye di nav Yekîtiya Giştî û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd de got gelek ked û xebata te jî heye. Em te jî spas dikin. Bi rastî em ê vegerin Mizgîn Hesko, Mizgîn Hesko ya Xwedê jê razî. Xwedayê gewra wê bi bihuşta rengîn şa bike. Bi rastî Mizgîn ne got tenê helbest dinivîsî, Mizgîn bexşan jî dinivîsî, Mizgîn gotar jî dinivîsî. Weke mamosta Brahîm anî ziman Mizgîn xwedî pêşeroj bû ku sibet pêşerojê de karibê romanê jî binivîsê lê mixabin ew xewna Mizgîn neçû serî. Mizgîn di temenekî di temenekî ku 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 temenekî çalak de bexşan û helbest û gotar û roman li şûn hişt û koça dawî kir. Ez diçim li cem mêvanê xwe ku birayê Mizgîn Hesko ye, Menal Hesko. Mamoste Menal êvar baş. Ser çava qurban. Mamoste Menal ber serê we sax bê. Xwedê sebr û samanê bidê we. Mizgîn weka gelê weka hevalê me teva gotî Mizgîn ne a mala Hesko tenê ye. Mizgîn a Kurdistanî ya teva ye. Bi rastî Kurdistanî tev bi Mizgîn êşiyan. Kurdistanî tev bi Mizgîn xemgîn bûn. Ji ber Mizgîn keda wê, xebata wê, berhema wê weke niha me di axaftina xwe de jî anî ziman bo Kurda bû, bo Kurdistanê bû. Mizgîn kesatiyek Kurdistanî bû û Mizgîn wê her bimênê kesatiyek Kurdistanî û dîse jî dubare dikim Mizgîn wê bimênê li jiyanê, helbest jiyana û helbestvan namirin. Fermo mamoste Menal. Di destpêkê de rêz û silav ji bo we, bi rastî jî kê we erkekî pir ciwan, karekî pir hêja we birêve bir. Ez di vê dê de naxwazim ji ber ku ez tirsim hineka ji bîr kim ez spasiya we yek bi yek dikim ji ber bi rastî di mesela mizgîn de ez dibînim yanî tiştekî pir ciwan û baş hate kirin. Ema nisbetî pirsa herî giring wextê em hemî li ser vê disekinin heker mizgîn milkê malbata Heskobana em ê îşev li vê derê bi hevdû re neaxivîbana. Em ê ne di vî programî de bana. Mizgîn bi xwe weke însanek ji zaroktiya xwe heta ku koça dawî kir, Mizgîn bi xwe eslen ne ya xwe bû, ne ya malbata xwe bû, Mizgîn mizgîna nivîsê bû, nivîsa ya helbestê bû, Mizgîn ez karim wiha bênima ziman, Mizgîn qet di jiyana xwe de weke şexs, weke kesayetî bi xwe bi xwe jî nefikiriye bi qasî ku bi helbestê fikiriya. Ji ber vêna Mizgîn heta bi roja dawî heta ku ji hişê xwe jî derbas bû, dema ku me bi hevdû re li gel hevdû diaxivîn, Mizgîn ne behsa jiyanê dikir, ne behsa koça xwe dikir, ne behsa tirsa ku we hemiçka anî ziman, Kansêrê penceşêrê dikir, Mizgîn behsa xewnê dikir. Gotina herî dawî wextê ku em axivîn got birayê me xewnek li cem me hebû. Ew xewn cîkê projeyê pir mezin bûn, me hesêb dikir. Mamostayê hêja Elwan ez dixwazim di vê dedê de tiştekî jîkê rast bikim. Gelek cara ji ber ku min jî ev ji pêş ve min got 14 kitêb hinekî aciz bûn pê re çêbû. Got ez fêm nakim birayê min çima hûn dibêjin kitêb. Ji ber Tîpên evînê di adara 2007 de hatiye tomarkirin ya ewil a û xalxalokê di xal ya herî dawî jî kê qurban xalxalokê di peylên gulan da got 24 de 2024 berî niha hate weket bê çapkirin ya 15 ye qurban yanî ew bi xwe jî li cem min in ha her 15 kitêb jî kê li cem min in ê wê ez ne behsa ya mamosta Brahîm Mehmûd ew ezmanê li ser xaka welatê xwe ya ku ewî nivîsiya sema fewqa erd ya ez ne behsa wê nakim ê wê bi xwe ji bo ev jî kê bêta weke dibê di nav we nivîskara de win hej vê xalê hebin 15 kitêb ê mizgîn qurban ê gowêyen yanî hatine çapkirin ji xeynî projeyê Tirkê. Ema em vegerine pirsa herî esas nisbetî mizgîn mamostayê hêja Elwan bi rastî te jî kê û hemû kesê gon wêna ez behwerim win ji me bêhtir wêna nas dikin ji ber êma ez weke şexs mizgîn di zarokiya xwe de wextê li Tirbespiyê carna bi tîpê erebî tiştin dinivîsandin dihat pêş min dikir Ê min tiştek ji helbestê heta îro jî kê yanî ne huner û ne helbest bi rastî ne karê min e. Ew karê ku win bêhtir weke wêna nas dikin mizgîn helbest e. Şexsiyeta mizgîn, jiyana mizgîn rast e însaneke dayik bû weke dibê hevjînê wê hebû sê zarokê xwe mezin kirin bi zimanekî kurdî unîversîtêtê xwe weke dibêjê di xwendinê de û baş li wir ser wa sekinî. Lê wekî dîtirkê valayiya mizgîn got heta dema dihate cem me Swêd jî kê dîse jî kê dixwest bi kesê helbestvanê hevalê wê li vir hebûn dostê wê hebûn bi wa re danûstandir dikir bêhtir got bi malbatê re danûstandin bike. Yanî Em carna gotinekê dibêjin em dibê hinek li ser hunerê dibine bar lê hinek jî huner dikevête sukra wa de. Bi rastî mizgîn helbest kete sukra mizgîn de bi zaroktiya mizgîn û xewna mizgîn ne tirs bû. Wextê mizgîn digo hê zû bû Ew ê bi xwe digot û min karîbû ez baştir bidim. Mizgîn ne digot hê zû bû ez ê bime xwedî qesr û qûnax û ez ê vê bikim û ez ê herme siyahetê û na. Mizgîn her û her behsa helbestê dikir. Di piçûkaniya xwe de heta ku koça dawî kir û ez careke dîtir kê li vir gelek spasiya we dikim û ez dixwazim wekî gotinekê jî kê heker weke gotî hûn li vê li ser min hesêb nekin Hunermend û nivîskarê Kurd pir dewlemend in bi hunera xwe, bi nivîsandina xwe, bi karê xwe lê pir feqîr in mixabin bi piştgirtiya xwe. Û piştgirtî jî kê ji ku tê mixabin. Ji ber me dewlet tune ye. Em bê dewlet in. Siyasetmedarê Kurd jî kê mixabin heker ez temîn bikim weke ereba nabê lê bêhtirî rêxistinê siyasî Kurdî yan jî kesê siyasetmedarê Kurd. Pişta huner û hunermenda nagirin. Di fikra wa de ji ber ew mezin bûna di terbiyeta siyasî de bê çawa dijayetiya hevdû bikin, hevdû bidine erdê, kesê hunermend jî bi wî çavî lê dimeyzênin. Ew fêm nakin ku kesê hunermend heta dinya ava bê ew ê hebê. Heta dinya ava bê û nivîs û xwendin hebê ew ê her di jiyanê de hebê. Lê siyasetmedar erkekî wî heye rast dere û ew ê koç bike û di roja ku koç bike de belkî deh însan jî kê li dora xwe nebînê. Lê helbestvan ê ku dîrok dema em behsa dîrokê dikin em behsa nivîskara dikin, em behsa rewşenbîra dikin, em ne behsa kesê weke gotî di jiyanê de çî xwe heye û nîne. Ji ber vê ez daxwazekê dikim, daxwazekê ji we nivîskara û hunermenda dikim, win pişta hevdû bigirin, win hevdû bihêz û biqewet bikin, Wellahî siyasetmedar û rêxistinê kurdî we biqewet nakin û pişta we nagirin, mixabin. Me dît kesê weke Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj û û bi dehê kesê wilo Emerê Lalê û êdî Tirkê belkî nan di malê wa de tune bû kesî li wa xwedî derneket. Ji ber vê heker hûn weke nivîskar li Mizgîn Hesko xwedî derneketba behwer ke ê eza wê na nebûyî rengî bana. Behwer ke ê li Qamişlo jî nebûyî rengî bana. Lê we nivîskara we xwe ferz kir û ez hêvî dikim Mizgîn bibê te nemûnek. Ku di jiyanê de jî kê hûn pişta hevdu bigirin, ne di koçkirinê tenê de. Nivîskar hûn ê herî mezin in, hûn ê bimênin mezin, lê mezinbûna we ê di piştgirtiya we ji hevdu re bê, di dest ku hûn yek dest bin û yek erk bin. Ez careke dî Tirkê bi navê xwe, bi navê malbata xwe, bi navê Mizgîn, Ya ku dixwest yek bi yek spasiya we bike di dema nexweşiyê de bes mixabin nikarîbû. Ez gelek gelek spasiya we dikim. Ez gelek gelek ez bejna xwe li ber we ditewênim. We karek kir ku serê me bi we bilind a lê ev kar jî kê li gor meznayiya we nivîskara bû qurban. Rêz û silavê min ji bo we Careke dî rêz û silavê min ji bo we û ez bejna xwe ji bo her kesekê karibê tîpekê di mafê gelê xwe de binivîsênê û Mizgîn bi rastî jî Kurdistanî bû. Mizgîn ne ya rêxistinekê bû, ne ya kesekî bû, ne ya wesifdana vî filan kes û bêvan kes bû. Mizgîn ji bo Kurd û Kurdistanê dinivîsa, ji ber vê jî kê ez bawer im kesê wilo ê di jiyanê de bimênin. Gelek gelek memnûnê we ma. Qisûrê efû ka heker pirsek hebê min li ser we dirêj kir qurban. Zor spas mamosta Menal spas dikim bo helwesta we bo axaftina we bo dilsoziya we bi rastî ku we weke gotî şîna mizgîn we sparta Yekîtiya Giştî ya Nîviskar û Rojnamevanê Kurd em jî vî tiştî gelekî gelekî weke gotî cihê rêzê bû li cem me. Ku evê malbatê bi wek wefadarî bi bi helbestvana Kurd e ku ew keça xwe wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ku hevalê wên, hogirê wên bi keda wê şîna wê kirin. Ew kitêba ewil e Qurban û ev yan dawî 2024 yanî ji bo em zanin min 15 kitêbin Qurban her 15 jî niha li vê derê li cem min in Qurban. Ev êna ji bo bê te tewsîqkirin ji bo kes hûn kesê nivîskar ku hûn li xwe xwedî dernekevin em ê kitêbê we winda bikin Qurban. Belê gelek spas. Biborin me got 14 pirtûk, Mizgîn 15 pirtûkên wê bi zimanê xur û kurdî ne. Spas dikim Mizgîn. Dilovaniya Xwedê bi hêvî me bihuşta rengîn bo te bê. Bi rastî tu xwedan ked bûyî. Tu te jiyana xwe terxan kir bo zimanê xwe, bo weke gotî kultura xwe, bo kelepûra xwe. Her tê bimênê Kurdistanî û her tê bimênê li jiyanê. Em li vir digihina dawiya xeleka xwe. Bera serê malbata Hesko, serê malbata Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd sax bê, serê dost û heval û hogiran sax bê, serê ku îşev bi me re bûn, beşdar û bînerên hêja serê we teva sax bê, her bimên netxweşiyê de hêvîdar im ku Dîsa jî dubare dikim, her kesanê xwedan ked, her kesanên xweda berhem, her kesanên çalakvan, her kesê ku xwe qurbanî xak û welatê xwe kiriye ku di jiyana wî de dikaribin spasîkê, xelatekê, rêzgirtinekê lê bikin. Başa her şad û bextewer bin, dîsa jî serê we sax be. Xwe naçemînim çiya me û çiya nahêribin. Hîn li ber xwe didim û hîn pêdariya Ararat im. Tofanek. Tofanek çendîn erdhej geştiye tund im. Xwe ji mêza te bernadim. Na na xwe naçemînim. Mîtra û Zara ma gosê ji volkan û arim. Medim. Medim xwedan şaristanî nebiyê diya gozim hezar enfal û ferman min nexînin bextewariya Zagrosim. Her kîna her kîna beyteke klasîk nû jeniya coş û xuroşim na na xwe naçemînim. Kalê Kalê desta li ber mehrebaniya Xudan vedike û hîn mirîdê rêbaza rojin perwa nema baskê min ji cemala te ve nabin hîn perestgeha te de ditojim na na xwe naçemînim. Tiliyên min ji rengê xame te ve nabin. Her û her, her û her min safî çemiran bi xwe kurdî. Ma nendê durê îsanê kurdî da ku xelk nebêjin ku ekrad bê marîfet in, bê esl û binyad. Na na, xwe naçemînin. Kî gotiye, kî gotiye kewê rabatê ma. Bazin li joriyan aleya xwe hizdim. Aştîxwaz û mervanim, nêrgisa li ser qêmên dostan dibiçirim. Lê veger û şîretkar im. Seydayê ji derd dinalim, ji refê dilsozan re hêvî im, na na xwe naşebînim. Herbo.